Li bajarokê bazı da agirê tevî hewayê sar û şiliyê rûnişvan di qada Newrozê kom bûn û Newroza îsal pîroz kirin. Nevroza veş pîroz be. Êrojî me ev roj ser projeyekî giring e, hêja ye. Em her sal tenê Nevrozî îsal jî hatin. Hinek şilî dibare em dîsan jî hatin livranin. Nevroz aştı ye, Nevroz kabata, Nevroz jiyan e. Her dem Nevrozê me dîsal jî Nevroza me xweş bû. Belê îsalê sar bû ama dîsal jî me Nevroz pîroz kir. Hevseroka giştiya Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan Dem Partiyê Tûlay Hatîmoğulları beşdarê pîrozbahiya Newrozê bû û agirê Newrozê pêxist. Hatîmoğulları balkişan ser hevdîtinên herî dawiyên di navbera Tirkiye û Iraqê da û got ku ew li qadê Newrozê banga aştiyê dikin lê ew jî kom dibin û planên şer dikin. Em çiqas banga aşçiyê dikin, wek hûn di ragihandina nêzîkê qesrê dibînin, ew amadekariyên şer dikin. Binêrin bi rojanin di serî de Wezîrê Derve û endamên hikûmeta Tirkiyeyê li gel karbidestên Iraqê hevdîtinan dikin. Em dibêjin aşîtî, lê ew lûtkeyên şer kom dikin. Hatîmoğulları got ku di vê pirzgirêka Kurd qurbanê hilbijartinên xwe cihî newerin kirin û wê got ku li şûna planên şer di vê hevdîtinên aşitî werin destpêkirin. Daxwazên me pir eşkere ne. Pirsgirêka Kurd pirsgirêka statû ye û divê demildest were çareserkirin. Mafê zimanê dayîkê heqê mafê hemî gela ye, mafê gelê Kurd jî ye. Divê ev jî demildest were çareserkirin û dibin qanûna bingehîn de were parastin. Rûnişvanên Bazidê peyamên xwe yên Newrozê bo mîkrofona denga Amerîka wiha anîn ziman. Gelê Kurd û hemû gelê cîhanê û gelê Tirkiye ra bibe sedema aşitî û biratiyê bibe sedema aşitîka nû birak hemû gel li tev hev jiyaneke bi rûmet bikin. Dem dema azadiye, dem dema aşitiye, dem dema biratiye. Em banga me gelê Kurdî rûmetê wala parêzî şeref siyeke adarê jî em dixwazin dengê qefene dem falkê em silav xarmeteke miraheça parça Kurdistan ra dişînin. Pîrozbahiyên Newrozê bi stranên evîn Sindî û kamuran dirêj bi dawî bûn. Arif Aslan, Denga Amerîka, Agirî.